Belê temaşevan hêja her li ser babeta rewşa van girtiyan û windabûna du girtiyên ne kesiyên di zindanên PYD'ê de ku PYD'ê red dikin ew li cem wan girtiye. Li CDRK me mêvandariya endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS'ê Berêz Siyamend Haco kiriye. Mamoste tu bi xêr hatiyî. Serçave spas. Mamoste yanî rewşa girtiyan roj bi roj xirabtir dibe wek ku di raportê me jî diyar e. PYD jî dibêje ku ew ê girtiyên we, girtiyên ENKS'ê dadgeh bike. Her wiha du girtiyên din jî windayî ne, PYD dibêje ev ne li cem me ne. Hûn wek ku ENKS'ê helwesta we li ser van tiştan bi tevahî çi ye? Yanî destpêkê de ew her du xortê winda bûne, di baweriya me de ew nakê birine leşkeriya xwe, ji ber her du ciwan in, dikarin gor emrê leşkeriya wayî neçarî ne. Ew nakê Temenê wan 17 sal e. Erê, rast e. Ew nakê zarokê kêmî 18 sal e, xortê kêmî 18 sal e dibine leşkeriya xwe neçarî. Em bawer dikin ew birine leşkeriya xwe. Ew yek. Ya di du e, heta niha me gelek xwepêşandan, daxuyanî ew nakê derxistine, me şermezar kirine, kiryarê wan nakê, PD desthilatayê gişt hemû nerewa ye bi rastî û ev girtiya wan nakê jî wisa ye. Ji aliyê dî ve karê nîzamê dike, çawa nîzamê di wextê xwe de hevalê partiyê siyasî yê kurdî yê karê xwe dikirin, ew nakê digirtin, yê rexne li siyaseta wan nakê dikirine zindanê xwe de û şkence dikirin, PD wê siyaseta wan nakê berdewam dike û ev nakê ji me re ne tiştekî xerîb e, bes divê em berdewam bin di karê xwe yê siyasî de, çalakiyê xwe yê li kolana dijî siyaseta wan nakê û em ji derve wan nakê şermezar bikin û ji xelkê re bidine xuyakirin ku bi rastî ev partîke diktator e, demokratiyê nayîne herêmê, ew dixwazin desthilat bes distê wan nakê de bê û ne hazir in hevpar bikin desthilatê. Baş e mamoste yanî te niha jî got te got divê hûn di çalakiyê xwe de berdewam bin çi xwepêşanda bin çi jî name bin. Yanî çima hîn divê yanî we hîn tiştek nekiriye we ti name neşandiye ji rêxistinê mafê mirovan bi taybetî yanî piştî xirabûna rewşa girtiyên we. Me name ji hemû rêxistinê mafê mirovan re me rêkirin hevdîtin çi hevdîtina em dikin em wana behsa rewşa girtiyê me yê siyasî dikin em bi gelek Welatê Ewropî re, Amerîkiya re, Rûsa re em daxivin, rojane em wan ekê re danûstandinê me hene, em behsa rewşa girtiyê xwe dikin yê siyasî. Bas ev e karê em karin bikin. Wekî dî divê em berdewam bin çalakiyê xwe yî kolana li Kurdistana Sûrî di baweriya em de divê em çalakiya li wê derê bikin û di aliyê dî de em weke komîte têkiliyê derve divê em di karê xwe yî dîplomasî de her car girtiyê xwe yî siyasî em bêne ziman, rewşa wan ekê bêne ziman û em vê dikin. Baş mamoste lê tiştek li vê derê heye yanî piştî xerabûna rewşa girtiyên we yanî şeş girtiyên ENKS'ê ji bo nexweşxaneyan hatin şandin rewşa wan jî gelekî xirab e tevî xirabûna vê rewşê jî dîsa PYD wan vegerand zindanê lê tevî vê yekê jî hûn weko ENKS'ê we tenê ta niha daxuyaniyek belav kiriye ji ber çi? Wekî dî divê hêzê me yî çekdar hebin, em herin wanakê ji zindanê wanakê derbixin. Ev karê tiştê pêşiya me de ev nakê. Em Lê xwenîşandan û mangirtin jî li pêşiya me hene. Ew nakê dibin. Ew nakê niha li Ewropa hevalê me haziriya xwepêşandana dikin û dikin jî berdewam dikin. Birçîbûn gerek e ji nêzîk dest pê bikin li Ewropa û berî çiqasî li Swêsra kirin, Kurdistana Sûrî kirin, Kurdistana Iraqê. Ev çalakiyê ha nakê dibin bes di behoriya min de tiştê em dikarin bikin em dikin weke min gotî yanî divê hêzeke me yê çekdarî hebe. Ev çalakî dibin lê ne bi berdewamî. Ji ber çi yanî hûn xwenîşandanên xwe berdewam nakin? Ez bawer dikim ew rast e yanî cara dî jî ew birçîbûn greva birçîbûnê çêbû ew tiştekî gelekî baş bû bû. Ragihandinê dest pê kir, behsa wê nayekê kir, ragihandina navdewletî jî bi horiyan de biryareke şaş bû. Encûmena Nîştîmaniya Kurdistan ku wê greva bûna birçîbûnê bisekinînê gereke berdewam bûbane. Çawa hevalê me di zindana de ketine greva birçîbûnê gereke em jî ji derve vê nakê berdewam bikin. Bes em dizanin Encûmena Nîştîmanî grûpek e ji gelek grûpê siyasî, gelek partî ye û grûpê serbixwe û gelek cara nerînê me Hinek dixwazin berdewam bikin, hinek naxwazin berdewam bikin. Wê carê biryar hate standin bisekinin ji ber gotin ehlê wanakê jî dixwest, ehlê girtiye xwestin werê sekinandin, loma hate sekinandin bes divê berdewam bê ev nake 100% rast e. Belê gelek spas berêz Siyamend Haco endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS'ê îro tu mêvanê Stîdya Arkê bû gelekî spas.